اره خودê dihêlî serpêçî û pûteperestiya me bê siza li ser me bibûrît? Nexêr, hemî guneh dijî serwerî û pîrozî û başiya Xwedê her wisa dijî destûra wî ya rastedar. Xwedê bi rastedarî û toreya ji gunehên me û dê me bi gunehbarkirina dadperwerane siza ded ji ber wan gunehên ku me kirîn, hem di vê jiyanê de û hem jî dê jiyana dahêt de. Efesos 5 ayeta 5 heta 6. Vê çendê baş bizanin çi mirov dehmenpîs yan nepak yan çavepirs an ku kesekî pûteperêz, wan di paşadiya Mesîhê Xwedê de mîrat nîne. Nehêlin çi kes hewe bi axiftinên vala bixapînin, çunku ji ber van tiştan torebûna Xwedê bi ser mirovên neguhdar de dihêt.